Bismillahirrahmanirrahim. Di dawet û zewaca Mislimana de divê ku dahol û zirna şerqî û kilam û stranî fehş û çetal nebin. Divê ku zilam û pîrek di nav hev de nereqisin. Xwe rût û tazî bi wan cilê tenik ê xeyrî îslamî dernekevne pêşberî zilama û nekevne dest wê hev de û nereqisin. Zilam li deverekê, pîrek li deverekê û dengê wan neçê hev ji xwe li bireqisin bila bireqisin. Çênavê ku di wan daweta de zava ji pêr wî qamiletî ve pîreka xwe bûkê bidê ser lêyistandin û di nav koma pîreka de di rex jina xwe de di rex bûkê de rûnê û hawî li dorî wî pîrek bin çênavê heram e. Çênavê ku bûk Ji bo yî xaya xweşikatiyê bêzê helma quafêrê û îdî laşê xwe li wê dirê vekê ji pêr wê pîreka quafêrê yan jî zilam li quafêrê hene û navbera kabok û navikê jî divekin heta devera ewret jî ku divekin goya ji bo yî paqijkirina ji miwa û laşê xwe em ê paqij bikin ev ya heram e guneh e. Pîrekeke Misliman çê nabe ku navbera kabok û navikê li cem pîreke dî jî vekî. Ev heram e. Wekî ku em Misliman in divê ku Îslam di nav hemû qada jiyanê de bidê xuyakirin û nîşandan. Zewaca me jî, dawetê me jî, keyf û şahiyê me jî divê ku di çarçeva Îslamê helalî de bê. Tîcaret jî eynî wilo, xwarin û vexwarin jî eynî wilo, cil û berg jî wilo. Hemû tiştê me divê ku di sînor û çerçeveya ku Allah Teala ji me re musade kiriye de divê ku di wir de em heyat û jiyana xwe derbas bikin. Çerçeva helaliyê, sînorê helaliyê ji keyf û zewqê re kafî ye û bes e. Ji bo wî keyf û zewqê Hewce nake, pêdivî nîne ku em ji vî sînorê helal derbas bibin her ne bal tiştê heram be. Rebbê alemê ji me însana re ji ebdê xwe re her tiştê ku îhtiyaciyê wa pê hebe xuliqandiye, çêkiriye bi helalî. Ne hewceyê heramiyê ye. Vê çilo hemû taam û fêkî tiştê pak û paqij me re çêkirine, ji keyfê jî keyfa helal daye me bes e.